Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 11 Tîrmehê 2025 duşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. HPG salvegera 41 ya pêngava 15 Tebaxê cejna vejîna neteweyî pîroz kir. HPG bi daxuyaniyekê Nûreddîn Sofî, Koçer û Urfa û Baxtiyar Gabar bi bîr anîn. Êrişên Zap, Metîna û Avaşînê berdewam dikin. HPG salvegera 41 ya pêngava 15 Tebaxê cejna vejîna neteweyî pîroz kir. HPG di vê salvegerê de şehadeta fermandar Koçer û Urfa, pêşengê Şoreşa Rojava Nûredîn Sofî bi bîr anîn. HPG cejna vejîna neteweyî bi bîr û bawerî, hêvî û serketinê li her kesî pîroz dike. Panzdehê Tebaxê fermana mirinê ya Kurdan çirand, şerê hebûna azadiyê da destpêkirin û vejîna gelê Kurd pêk anî. Rast e. Amade be. Hêzên akademî na kulun bi nemr û nêrîna de amade ne fermandarin. Zor spas. Gelê hevalan merhaba ji we re. Çawa ne? Cejna vejîna li we hemûyan pîroz be. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi vê tespîtê manaya pêngava 15 Tebaxê destnîşan dike û salvegera 41emîn ya Cejna Vejîna Neteweyî di serî de li Rêber Apo, li şehîdên azadiyê hemûyan û malbatê wan, li gelê Kurd ê welatparêz û li dostên me yên çar aliyên cîhanê pîroz dikin. Hin xalên sereke yên di daxuyaniya HPG'ê de hatine destnîşankirin wisa ne. Di demekê de ku her dera Kurdistanê hatibû dagirkirin û tariyeke çavan kor bike ketibû erdê, bi guleya pêşî pêngava 15 Tebaxê pêk hatiye. Gav avêtina wêreka Rêber Apo, damezrandina pkk, agirê Newrozê yê Mazlûm Doxan bi sê darikên niftikê vêxistî, şeva çaran û tekoşîna çardehê tîrmeyî jî bingeha vê gava vitinê ne. Pêngava ku bi fermandariya Mahsûm Korkmaz ango Fermandar Egîd hat avêtin, di şerê hebûn û azadiyê yê Kurd û Kurdistanê de werçerxek dîrokî ye. Di demekê de ku kesî nikaribû serê xwe li ber darbeya 12 Îlonê rakira, guleya pêşîn şerê hebûn û azadiyê yê Kurd û Kurdistanê bi qehremaniyeke mezin daye destpêkirin. Pêngav bi îradeyeke xurt a Apoyî ji 41 saliya xwe dikeve 42 diyan û hêviya bi azadî û serketinê seqa û misoger kiriye. Şoreşa vejînê bi xwe re li cem Kurdan û gelê bi wan re di warê fikrî, civakî û demokratîk de şoreşa di nava şoreşê de pêk aniye û rê li ber şoreşa nû vekiriye. Yek ji van şoreşan jî bi şiyara Jin Jiyan Azadî şoreşa jinê ye û di vê çarçoveyê de pêşengiyeke mezin li cîhanê dike û tevgerên jinan îlhamê jê digirin. Lewma pêngava 15 Tebaxê ji herêmbûnê ber bi gerdûnbûnê ve derî vekirin û nirxên Kurd û Kurdistanê yên di destpêka mirovayiyê de rol lîstine, îro jî bûye xwedî heman keysê û rê ji tevahiya gelên bindest, bîr û baweriyan û hindikayiyan re vekiriye. Di vê de rola bi hezaran gerîlayên şehîd diyarker e. Lewma em tevahî pakrewanên xwe yên hîmê şoreşê me danîne, nexasim Fermandar Egîd û peywerên wî hemûyan bi rêz û hurmet bi bîr tînin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê di çarçovaya van tesbîtan de endamê Komîteya Navendî ya PKK û fermandarê Akademiyên Apollo Koçer û Urfa bi bîr tîne û bi bîr dixe ku çarê Mijdara 2019 an di êrişeke hewayî de şehîd bûye. Her wiha HPG dide zanîn ku mêrxasên Kurd, şoreşgerê profesyonel û pêşengê gelên Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê Nûreddîn Sofî, dema ku hatiye serdana biryargeha me ya Fermandariya Navendî ya HPG'ê, şeşê Nîsana 2021 an de di êrişa dijmin de şehîd bûye. HPG di dawiyê de bi bîr dixe ku tevgera Apoyî ji bo şehîdan şînê nagre. Mîna di şehadeta Hakî Karer de soza dayî pêk tîne. û ew ê jî soza dane şehîdan bi cih bînin û ew ê sala 42 diyan bi egîtbûnê bidomînin. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi daxuyaniyekê fermandarê nemir Nûredîn Sofî, Koçero Urfa û gerîla Bahtiyar Gabar bi bîr anîn. HPG'ê têkildarî şehadeta wan ev agahî dan. Şeşê Nîsana 2021ê zarokê Egîd, şoreşgerê profesyonel, fermandarê serketî yê gelê Kurd û pêşengê Şoreşa Azadiyê ya Rojava hevrê Nûreddîn Sofî şeşê Nîsana 2021ê li qada Bergarê ya herêma Garê tevî mîlîtanê feda yê Apoyî Bahtiyar Gabar di êrişa artêşa Tirk a dagirker de şehîd bûn. Em wan bi hurmet bibîr tînin. Heval Nûredîn Sofî bi beşdariya li Tekoşîna Azadiya Kurdistanê ji sala 1990 heta 2013an 24 salan di nava refên PKK'ê de tekoşiyaye. Paşê ji gerîla veqetiya û beşdarê Şoreşa Azadiyê ya Rojava bû û heşt salan pêşengî kir. Bi giştî 32 salan tekoşîneke bê navber kir. Ji gerîlatiyê heta fermandariya biryargeha navendî ya HPG'ê di astên herî jor de berpirsyarî girt ser milên xwe. Ji bo tekoşîna azadiyê ya gelê me xwe ji ti fedakariyê neda paş. Bêyî bêje piçûk an jî mezin bi her wezîfeyê ve dibeziya. Dema êrişên li ser Şoreşa Azadiyê ya Rojava zêde bûn, bi daxwaza xwe ji gerîla veqetiya û beşdarî hêzên azadiya Rojava bû. Bi qasî me şopand li vê derê jî berpirsyariyên girîng ên leşkerî û siyasî girt ser milên xwe û pêşengî kir. Li ser esasê hevalên xwe yên berê li wan çiyayên ku 24 salên xwe lê derbas kirin bibîne, serdana fermandariya biryargeha navendî kir. Lê şeşê Nîsana 2021ê di êrişa dijmin de şehîd bû. Hevrê Bahtiyar Gabar ê di serdanê de bi heval Nûreddîn Sofî re tev digeriya û pê re dibû alîkar jî li rex şehîd bû. Zarokê Egît ê xelkê Botanê heval Bahtiyar jî weke şoreşgerî zîrek û şaraza dema erkeke girîng bi cih dianî şehîd bû. Em pêşengên netewaya Kurd heval Nûrettîn Sofî û mîlîtanên fedayî yê Apoyî Bahtiyar Gabar bi ruhê pêngava panzdehê Tebaxê bibîr tînin. Soz didin ku em ê bibin layiqî tekoşîn û sekna wan a lehengî. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên Şehîd Nûrettîn Sofî û Baxtiyar Gabar wiha ne. Nûrettîn Sofî bi nasnav Nûrettîn Sofî, navê dayikê Meryem, navê bav Sofî Xelef, li Qamişloyê ji dayik bûye, şeşê Nîsana 2021ê li Garê şehîd bû. Abdulbakî Babûr bi nasnav Baxtiyar Gabar, navê dayikê Taybet, navê bav Kerem, Li Wanê ji dayik bûye, şeşê Nîsana 2021ê li Garê şehîd bû. Navenda Ragandin û Çapemeniya HPG'ê bi daxuyaniyekê fermandarê pêşengê gerîla Koçero Urfa jî bi bîr anî. HPG'ê diyar kir ku Kurxalê Rêber Apo endamê Komîteya Navendî ya PKK û fermandarê Akademiya Apollo Koçero Urfa çarê Mijdara 2019an di êrişeke suîkastî ya hewayî de şehîd bû. HPG'ê got, Di serî de Rêber Apo, malbata wî ya hêja, welatparêzên Rihayê û tevahiya gelê Kurd re em sersaxiyê dixwazin. Heval Koçero li xaka pîroz çavên xwe li jiyanê vekirin û bi eşqa jiyana azad beşdarî Rêber Apo û Tevgera Azadiyê bû. 28 salan li çiyayên Kurdistanê û qadên cuda bi fedekariyeke mezin têkoşiya. Ji aliyê îdeolojîk, felsefî, rêxistinî û leşkerî ve veguherî pêşengekî ku di tevgera Apoyî de bi rola xwe rabû. Heval Koçero bi durustî, kedkarî, ji dil û tevgera xwe ya mirovî bû şoreşgerekî Apoyî. Ew bû hevalê hevalan û li ser rêça şehîdan meşiya. Bi tekoşîna xwe ya fedayiyane nirxên giranbiha bi gelê Kurd dan qezenckirin. Ew pêşengê mezin ê daîmî yê tevgera Apoyî bû. Li ser me hemûyan xwedî ket bû. Fermandarekî welê bû ku çavên me timî lê digeriyan. Bersiva vê keda heval Koçero yê em hemû perwerde kirin wê bi serxistina tekoşînê be. Em soz didin, tevahî armancên ku li ser jiyana xwe feda kir bi ser bixin û layiqî wan bin. Em bi hezkirin, hurmet û minnet fermandarê xwe yê fedayî bibîr tînin. Nasnameya Şehîd Koçero wiha ye. Metin Arslan bi nasnav Koçero Urfa, navê dayikê Fadile, navê bav Celal. Li Dîlokê ji dayik bûye, çarê Mijdara 2019 an li Herêma Parastina Medya şehîd bû. Endamê Komîteya Navendî û Fermandarê Akademiyên Apollon bû. Ji roja bûyî gerîla heta şehadeta xwe Koçer û Urfa tîmsala fedakarî û kedkariyê bû. Tevgera Azadiyê ya bi pêşengiya Rêber Apo gelek qehremanên xwebeş û egît gihandine. Yek ji van kesên neqane ya Tevgera Azadiyê Koçero Urfa ye. Koçero ji bavekî Kurd û dayikeke Tirkmen tê dinyayê. Bi eslê xwe ji navçeya Xelfetî ya Urfayê ne. Lê sala 1960 koçî navçeya Balkiz a Dîlokê dibin. Koçero jî li vê navçeyê tê dinê û mezin dibe. Bavê Koçero Celal xalê Rêber Apo ye, ango ji malbata Rêber Apo ye. Çawa ku ew jî qal dike ew bi xwe Rêber Apo nabîne, lê hê ji piçûkayiyê bi çîrokên derbarê wî de mezin dibe. Lewma hê ji destpêkê ve Tevgera Azadiyê nas dike û di vî warî de bi şans e. Rojên dijwar ên darbeya eskerî ya duwazdehî Îlona 1980 nas kir. Pirî caran çû mala metika xwe Ûvêş ya li Amarayê û ji wê gelek tiştan fêr bû. Mirov dikare bibêje Koçero cara ewil tiştên esasî yên derbarê rêbertiyê de ji dayika Ûvêş hîn bû. Dibistana seretayî, navîn û lîseyê li Balkizê xwend. Piştre mafê xwendinê yê beşa maliyê ya Zanîngeha Nehî Îlonê li Îzmîrê bi dest xist. Sê salan bi awayekî serketî li vî beşî xwend. Lê kengê tekoşîna gelê Kurd û şerê gerîla gur bû êdî li ser duryanekê bû. Tevî komek hevalên xwe yên zanîngehê û xebatên cîwanan sala 1992 yan biryara tevlêbûnê da. Demeke kurt li Heftanînê gerîlatî kir û paşê derbasî saha Rêber Apo bû. Bi salan xeyala wî bû rêbertiyê bibîne û ev xeyala wî bi cih hatibû. Li Akademiya Mahsûm Korkmaz a li Bekayê li ber destê Rêber Apo perwerde bû. Bi hêz û morala ji vê perwerdeyê girt berê xwe careke din da çiyayên Kurdistanê. Li Zelê, Xakurkê û Zagrosan salên dûr û dirêj tekoşîna xwe dewam kir. Peyrewekî temamê Rêber Apo bû û tu carî têkiliyên xwe yên bi Rêbertî re di çarçoveya malbatî de nedidît. Li ser vê jî wisa gotibû, Eger têkiliyeke min bi Rêber Apo re hebe ew jî li ser binga hevrêtiyeke rastî ye. Lewma timî hewl da li ser pîvanên îdeolojîkên Rêbertiyê bi exlaq û dîsîplîna Tevgera Azadiyê bijî. Li ser vî bingehî jî xwe kir kesayeteke wisa ku hevrê û hevalên wî wî mînak bigirin. Ji taxim, yekîne, herêm heta bi fermandariya eyaletê di gelek astan de erk û wezîfe girt. Demekê li Garê fermandariya eyaleta Garê kir û beşekî mezin pratîka wî bi perwerdekirina hevalên xwe derbas bû. Lewma li fermandariya akademiyên Apollo demeke dirêj kar û xebat meşand. Ji ber ku hewl dida fikir, zikir û çalakiya xwe bike yek, ji aliyê hevrê û hevalên xwe ve timî hat texdîrkirin. Di Kongreya yazdehan a PKK'ê de weke endamê Komîteya Navendî ya PKK'ê hat hilbijartin. Her tim bi hevalên xwe re heval û hevrê bû û bi perwerdekariya xwe di vî warî de kedek mezin da. Koçero çarê Mijdara 2019an ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve bi êrişeke hewayî ya suîkastê ve şehîd bû. HPG di serî de Rêber Apo ji tevahiya malbata Koçero, xelkê welatparêzê Urfayê û gelê welatparêzê Kurdistanê re sersaxî xwest. HPG soza xwe dubare kir ku ew ê xeyal û armancên hevrê û hevalên xwe pêk bînin. HPG bi daxuyaniyekê pêşengê neteweyî yê Kurd Nûrettîn Sofî û hevrêyê xwe Bahtiyar Gabar bibîranî. HPG da zanîn ku wexta Nûreddîn Sofî û hevalbendê wî Bextiyar Gabar ji bo serdana ji Rojava çûne serdana wan, Li Garê, li qada Bergarê şeşê Nîsana 2021 an di êrişa artêşa Tirk a dagirker de şehîd bûne. HPG ji gelê Kurd re, malbatên şehîdan û heval û hevrêyên wan re sersaxî xwest. Pêngava pazdehê Tebaxê tevî gelek xisletên xwe yên nadîde rê li ber egîtbûnê vekir. Kir ku di nava gel de qehremanên efsanewî derkevin û li ser zar û ziman bin. Di çîrok û destana vejînê de gelek mêrxas û jinxasan di dilê miletekî de cîh vedane. Yek ji van mêrxasan ê navê xwe li deftera destana neqişandî Nûreddîn Sofî ye. Sofî li gundê Mişrefa yê Qamişloyê hat dinê. Li Qamişlo mezin bû û li Helebê dest bi zanîngehê kir. Li wir jî Tevgera Azadiyê Apocî nas kirin. Di nava Tevgera Welatparêza Cîwanan de cîh girt. Di tebaxa 1990 de biryara tevlêbûna nava refên PKK'ê da û çû Akademiya Eskerî ya Mahsûm Korkmaz a li Beqayê. Li vir perwerdeya xwe pêşî li ber destê Rêber Apo dît. Ew pêre pêre dibe aşiqê pkk û dibêje, Belkî ez ne li gorî pkk bim, lê pkk tam li gorî min bû. Ji ber ku mirov li derveyî wê bimîne, ma ne mirin e, mirov bi wê dibe mirov. Sofî bi vê eşq û şewqê derbasî Kurdistanê dibe û cara pêşî li Heftanînê dest bi gerîlatiyê dike. Paşê derbasî Qilebanê dibe û li Bakur gerîlatiyê dike. 1991 li Qilebanê dibe fermandarê taximê, ji wir jî derbasî Zagrosan dibe. Ji qadekê baz dide qadeke din û 1994 an dibe fermandarê herêma Elbak, Payîzava û Kelareşê. Piştî du salên li vê qadê derbasî saha Rêber Apo dibe. Sala 1997 an di şerê li Başûrê Kurdistanê de fermandariyê dike. Sala 1999 an li ser bengeha vekişandinê derbasî Qendîlê dibe. Careke din diçe saha serokatiyê û paşê dîsa derbasî Bakur dibe û sala 2003 an fermandariya eyaleta Amedê dike. Beşdarî pêngava dîrokî ya yekê Hezîranê dibe û jê re pêşengiyê dike. Bi vî awayî jî pir xurt li dijî xeta tasfiyekar a di nava PKK'ê de disekine. Bi heyecan û coş di nava PKK'ê de gelek erk û wezîfe digire û hîç ranaweste. 2007an di nava xebatên Kongraya Gel de, 2009an Fermandariya Biryargeha Navendî ya HPG'ê, 2012an çûna Botanê û gelek kar û barên din. Bi heyecana zarokekî vir de wir de bê sekin baz dide. Sala 2013an bi biryara xwe ji gerîla vediqete û diçe tevlî şoreşa li Rojavayê Kurdistanê dibe. Sofî 24 sal tecrûbeyên xwe yên li çiyayên Kurdistanê derbasî Rojava dibe. Ew ne tenê fermandar û esker bû, ew xwedî kesayeteke pir alî bû. Bi zarokan re zarok, bi mezinan re mezin bû. Tevî taybetmendiyên wî yên eskerî, aliyên wî yên hunerî û wêjeyî jî hebûn. Ji ber ku peyrewekî qenc ê fermandarê nemir Egîd bû. Ew şoreşgerekî profesyonel bû. Di nava gel de xwedî xîtabeke xurt bû. Ango propagandîst û ajîtatorekî temam bû. Li Zagros, Botan, Serhat, Amed û Rojava gelek ciwan ji wî bandor bûn û tevlî nava refên Tevgera Azadiyê bûn. Sofî 24 salan li çiyayên Kurdistanê bi heyecan û coş meşiya û heşt salan jî li Rojava pêşengî kir. Sala 2021 xwest serdana hevrê û hevalên xwe yên li çiyayên Kurdistanê bike. Di dema vê serdanê de şeşê Nîsanê li herêma Garê li qada Bergarê di êrişa dewleta Tirk a dagirker de şehîd bû. HPG di daxuyaniya xwe de ji malbata fermandar Nûreddîn Sofî re, ji gelê Kurd hemûyan re, ji xelkê Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê, hevrê û hevalên wî re sersaxî xwest. Abdulbakî Babûr bi nasnav Baxtiyar Gabar Ev tovekî serhildana Agirî bû. Dewleta Tirkiyê ya înkarker û qirker wê ji bo gelê Kurd û Kurdistanê bi resmekî li ber çiyayê Agirî bigota Kurdistana muxayel li vir meftûn e. Tevgera Azadiyê ya gelê Kurd bi pêşengiya pkk li ber vê derket û li çiyayên Kurdistanê şax berda. Bi pêngava panzdehê tebaxê bi guleya pêşî ya berdana nava dilê tirsê, jinxas û mêrxasên zarokên agir û rojê ji nû ve vejand. Li dijî asîmîlasyon û înkarê weke qêrînekê li ser çiyan ol da. Yek ji deverên ku ket ber bandora vê qêrînê bajarê Wanê yê Kurdistanê bû. Abdulbakî Babûr bi nasnav Baxtiyar Gabar li navçeya Şaxê ya Wanê hat dinê. Endamekî eşîra Ertûşiyan bû. Di vê eşîrê de xeteke berxwedan û serî netewandinê her serdest bû. Lewma hevrê û hevalê me Baxtiyar jî hê di destpêka jiyana xwe de li ser vê xetê mezin bû. Ji bo biçe dibistanê di şeş saliya xwe de ji malbatê veqetî û diçe Stenbolê. Tevî ku temenê wî piçûk e lê li gel xwendinê dixebite û alîkariya debara malbatê dike. Ji ber vê yekê Bahtiyar hê di piçûkatiya xwe de dibe kesekî kedkar û qedirşînas. Her çendî dûrî welêt jî ti carî ji nirx û çanda xwe ya neteweyî dûr nakeve. Li metropolên Tirkiyê dibîne çawa Kurd bi awayekî sîstematîk tên asîmîlekirin. Lewma bawer dike ku divê mirov li ziman û çanda Kurdî xwedî derkeve û biparêze. Ji ber vê jî li dijî mêtîngerî û dagirkeriyê dibe xwedî hêrs û kîneke mezin. Ev dibe sebeb şerê li Kurdistanê ji nêz ve bişopîne û îdeolojiya PKK'ê nas bike. Êrîşên çeteyên DAIŞ'ê li dijî Rojavayê Kurdistanê hêrsa wî bi temamî mezin dike. Di wê demê de pismamê wî jî di berxwedana dîrokî ya Kobanê de şehîd dibe. Ev hemû dikin ku Baxtiyar sala 2015 an li Botanê tevlî nava refên tekoşînê bibe. Bi heyecan û coşeke mezin tevlî nava jiyana gerîla dibe. Ji bo vê heyecana xwe bi îdeolojiyê serwext bike li Herêmên Parastinê yên Medyayê beşdarî perwerdeyê dibe. Ciwan e, zîrek e, kedkar e, ji dil û samîmî ye. Bi van xisletên xwe pir bi lez pêş dikeve û di nav gelek karên stratejîk û girîng de cîh digre. Li cem gelek fermandarên hêja yên Tevgera Azadiyê cîh digre û ji wan gelekî tiştan hîn dibe. Her tim bi moral û rûken e. Ev jî dike ku di bîra gelek hevrê û hevalên xwe de bi xêr û xweşî bimîne. Dema ku bi fermandar Nûredîn Sofî re hevalbendî dikir, hevrê û heval Bahtiyar Gabar şeşê Nîsana 2021 de li herêma Garê li qada Bergerê di encama êrîşa artêşa Tirk a dagirker de şehîd dibe. HPG di serî de ji malbata wî ji tevahiya gelê Kurd ê welatparêz re sersaxî xwest. HPG soz da ku ew xeyal û armancên hevrê û hevalên xwe pêk bînin û teqez bigihînin serketinê. Êrişên li Zap, Metîna, Avaşîn. Armanc xitimandina pêvajoyê û domandina şer e. Rojnamevan Weysî Talî têkildarî êrişên Tirkiyê yên li ser herêmên parastina medya û Mexmûrê axifî û got, Îxtimala ku di her kêliyê de provokasyona sala 93 yan dubare bibe heye. Armanc ji van êrişan ew e ku pêşiya pêvajoyê bigirin û zemînê şer zindî bihêlin. Gundên herêmê hatine valakirin, çargeh qedexe ne, xebatên çandinî û sewalkariyê hatine qedexekirin. Ji ber vê yekê jiyana aboriya li herêmê bi temamî felç bûye. Armanc jî tenê leşkerî nîne, hewldaneke ji bo şikandina îrade û hebûna gelê Kurd ya li van herêman e. Bûyera mirina 12 leşkerên li şikeftê de mîna bûyera 33 leşkeran ya sala 93 yan e. Wê demê jî pêvajoyeke aştiyê hebû lê bi provokasyonê bi dawî bû. Heman rêbaz îro jî di dewrê de ne. Îhtimal heye ku provokasyona sala 93 yan dubare bikin. Weysî Talî bi bîr xist ku pkk xwe fesih kir û piştre sembolîk jî be çek şewitandin û got, Dîsa jî dewleta Tirkiyê êrişan dike. Ji bilî wê zext li desthilatdariya Iraqê kir ku li ser wargeha Mexmûrê ambargoyê deynin. Mexmûr di dîroka Kurdan de sembola berxwedan û fedekariyê ye. Ji bo vê jî her dem bûye armanca dewleta Tirkiyê. Ev nayê qebûlkirin û gelê Mexmûrê li hemberî polîtîkayên ambargoyê serî natewîne. Birêz Murak Birêz Murat Karayilan jî pir bi zelalî anî ziman û got, Eger li dijî wargehê mudaxale çêbibe em ê jî mudaxale bikin. Divê baş were zanîn ku Kurd êdî xwedî hêz in û xwedî felsefeyeke hemdemî ne. Rojnamevan Talî diyar kir ku êrişên li ser Mexmûr û Şengalê jî bi armanca têkbirina pêngava aştî û civaka demokratîk têne kirin û got, Şingal jî her alî ve qedexe Şingal ji her alî ve qadeke stratejîk e. Di dîzaynkirina Rojhilata Navîn ya nû de jî ciyekî girîng e. Eger pêvajo bi ser bikeve wê Mexmûr jî Şengal jî nefesê bistînin. Heke ne serkeftî be wê bi texrîbateke mezin e. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.